Ofîsên xwecihî yên ENKS'ê û partiyên wê li gelek bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê bi berdewamî ji aliyê grûpên nenas ve têne armanckirin û bi taybetî ofîsa ENKS'ê û ya PDKS'ê li bajarokê Girkêlegê di dawiya meha yekan ya sala 2014 de ofîsa xwecihî ya Girkêlegê ya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê rastî şewatê hat ji aliyê grûpeke nenas ve û gelek ziyanên madî gehiştin wê ofîsê. Di hevdehê meha duwazdehan sala 2015 de jî di roja ala Kurdî de di dema ku welatiyên bajarokê Girkêlegê û alîgirin û endamên ENKS'ê mezintirîn ala Kurdistanê ku bi dirêjahiya 200 metrî bilind kirin, çekdarên PYD'ê bi otomobîlên agirkujê av li ser alê û kesên beşdar di wê çalakiyê de avêt bi mebesta daxistina ala Kurdistanê û îhaneya wê lê kesên beşdar tevî wê êrîşa PYD'ê bi avê nehiştin ala Kurdistanê da keve xwarê, ku di wê rojê de jî çekdarên PYD'ê çend ciwan û alîgirên ENKS'ê girtin. Di 24 meha Nîsana sala 2016 de jî grûpeke rûnixumandî bi ser PYD'ê ve careke din ofîsa xwecihî ya Girkêlegê ya ENKS'ê şewitandin û ziyanên madî careke din gehiştin wê ofîsê. Di nehê gulana îsal de û bi derengê şevê dengê teqîneke bihêz li Girkêlegê hate û piştre hate zanîn ku ew deng ji encama teqîna bombeyeke destçêkirî bû ku ji aliyê grûpeke nenas ve wekû her dem li pêşiya ofîsa xwecihî ya Girkêlegê ya ENKS'ê hatibû danîn û di encam de ziyan tenê madî bûn. Her di roja 16 gulana îsal de bi helkefta sedsaleya peymana Sykes-Picot ya ku Kurdistan dabeş kir li ser banga ENKS'ê welatiyên bajarokê Girkêlegê daketin kolanan ji bo şermezarkirina wê peymanê lê çekdarên PYD'ê bi otomobîlan derbasî nava xwepêşanderan bû bi mebesta ji hevxistina wê xwepêşandanê û hejmareke xwepêşanderan girtin. Duh jî sê Temmûzê bombeyeke dengî ku ji aliyê grûpeke nenas ve li pêşiya Ofîsa Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Girkêlegê hatibû çandin. Ku ew bombe teqiya û di encam de ziyanên madî derketin û metirsiyeke mezin li cem welatiyên bajêr dirust kir. Ne tenê li Girkêlegê li gelek bajarên din jî mîna Amûdê ofîsên PDKS'ê û yên ENKS'ê têne êrîşkirin û şewitandin û dizîn ji aliyê grûpên nenas û rûnixumandî û çalakvanên Kurd jî dibêjin ku ew grûpa nenas ya ku êrîşê ofîsên partiyên ENKS'ê dike bêguman çekdarên PYD'ê ne. Her wiha PYD'ê bi bihaneya wergirtina moletê ji wan gelek ofîsên partiyên ENKS'ê girtin mîna ofîsên PDKS'ê û Partiya Yekîtiyê li Til Temirê.